Roj baş hevalna çawan in baş in hêvîdar im hûn giştik baş bibin. Em îro dîsa dîsa bi solfejekê ve em bi hev re ne. Em ji parva bikin vê solfejî ji hevala re yani em parva bikin. Erê strana Hozan Dîno ye o yarê strana gelekî xweş e bi taybetî ez bi xwe jî gelek jê yanî hez dikim straneke xweş e yanî. Em solfejê wê stranê bikin bi hev re. Bi rastî rîtmek awazek heye. Yanî hûn vî bigirin bes ne hosa wekî min niha lê day. Wisa bigirin yani. Çimkî ku melodî di stranê de têkevin guhê we ku hûn baş yani konsantrasyona we konsantrasyona we baş di ser tembûrê bit. Çimkî eger mesela yani hûn aqora vê tembûrê min tebeqa xwe niha yani do ye ser do ye. Eger mesela tebeqa xwe ne xweş bibe jî yanî xeletî têlek sist bit yan têlek nizanim yanî gora têlek din hûn mecbûr in yak bikin eyar bikin. Eger ew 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 eyara we mesela we negirt yanî nêzîkî hev nebûn we li tembûrê da yanî Çiqas hûn yanî guhê we li ser stranekê bit hûn wê stranê bizanin hûn nikarin yanî hûn tembûrê hûn bizanin bizanibin jî yanî hûn li tembûrê hûn pêşkevin jî ege aqora tembûra we baş nebû her tim hûn ê xwe şaş bikin yanî konsantrasyona we bixele yanî xirab bit hûn baş konsantre nabin. Ji ber vê min ew jî em ji we re bêjin yanî ji ber vê min got yanî hosa ber ku hûn baş fêr bibin. Mesela hûn dikarin hosa jî fêrî vî ziravê vî avazî awazî bin. Bes hûn dikarin hosa jî. Bes ê ku niha sifte yanî ê ku yekemîn min pêşkêş we kirî hûn bi wê xwe fêr bikin. Li têla gîşka bidin ku hûn baş Yanî heta ku destî we rûtinit yanî destî we di cihê xwe de rûtinit. Erê em niha dest bi solfeja xwe bikin. Hevîdar im me heta vê derê hûn tê gihiştibin ve jê fêr kiribe. Ji ber ku niha em dest solfeja xwe yekemîn bikin. Parçî me normal hûn dizanin çawa ye. Ez bêjim Ji du parçeya de pêk tê ji bîlî nîtroyeke qut tê de heye sol la si do re mî mesela si la sol sol la si do re mî ji bîlî wê em bêjin yanî du parçe ne. Erê parçe ne. Bes min bi xwe ew kirin çar parçe ji ber ku na pardon pênc parçe. Erê pênc parçe bes ez çar parçe solfej dikim. Ji ber ku ew nîtroyî min niha ji ber gotî qut e Min parçî sêyemîn va yanî stran bi xwe du parçe de pêk tê min kurê çar parçe yanî pênc parçe û parçî sêyemîn û çaryemîn min bi hev de kirine yanî ji ber ku her du parçe jî qut bûn min got ez hosa solfej bikim û pêşkêş we bikim baştir e. Erê heta vê derê hevîdar im hûn têgihiştibin. Niha em dest bi strana xwe yanî solfeja xwe bikin. Parçe yekemîn ez fa ez fa fa mi mi fa mi re mi. Ew parçe yekemîn bû hevalna hûn vî parçeyî hûn du cara lê didin. Teqrîben ez bêjim du cara hûn lê didin. Ez carekî normal lê bidim ku hûn jê fêm bikin. Hevîdar im me jê fêm kiribe. Parçê duyemîn es fa es fa fa mi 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 re es re mi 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 re mi re re do. Heval navdarê pirsgirêkin hene Piştre jî ez carekî normal lê bidim ku hûn jê fêm bikin û piştre jî ez ser biaxivim. Pirsgirekê me di vir de çi ne? Ez wana ji we re bêjim. Erê em normal lê bidin vî parçeyî duyemîn. Ez We dît. Yanî gava me ji pêşta me dest pê kir hûn bi terê dibînî ça yanî her note fa ye yanî cuda nabe yanî ser partî yek du sê çar ser partî çaryemîn jî û pêncemîn jî her du yanî yek fa yanî naturel e. Û yê din jî fa diyez duyemîn e. Ne niha çawa ji war bêjim? Eger hûn mesela va wisa lê da ez. Hûn derbasa vî alî bûn du cara hûn mecbûr fa lê bidin û mizrapa xwe jor da jêr da yani wisa. Baş lê binêrin. Û hûn derbasa mî dibin. Wedî. Û ev derî dîn min çawa kir? Remî eger mesela es remî hûn re lê didin û mî digirin. Mesela carekê bibînim pe mixabim Tembûr bi temamî di kamera de xuya nake. Ez carekî bes bi derî hêdî pêşkêş we bikim ku hûn jê fêm bikin. Me dît çawa? Ez em dest pêşî de pê dikin parçe duyemîn e pêşî yanî jê fêm bikin yanî tê bigihên ez çi dibêjim. Ez fa ez fa fa mî mî re bes fa fa û mî mî em dixemlînin yanî bi noteye din em dixemlînin. Û mizrapa xwe jî jêr de û jor de lê didin yanî hosa. Belkî li vir erê ji ber ku ez sêrî lê didim belkî zêde jî yanî ji du nota zêdetir jî bin. Bes hûn disa jî min du nota nivîsîne yanî hûn vî ziraveyî vî awazî bigirin Wek din yanî yanî ne hewceyê ku em pênc note jî şeş note jî binivîsînin yan du jî besî me dikin. Bes hûn vê awazî bigirin. A parçeyê me duyemîn bû hevalna û wekî min gotî ji bîr nekin rê yanî li vir derkî li cihê kîtanê hûn Mî digirin ew jî wisa dibe yanî ez careke din pêşkêş ve bikim ku hûn wê derê jî baş fêm bikin. Pardon. We dît gava me fa fa mî mî me xelas kir re mî re em mizrake lê didin velatî li jêr boş hûn bi tilê xwe yekemîn jî hûn Mî digirin yanî hûn digirin bê mizrab yanî hûn lê nadin bes hûn digirin. Em erê me xelas kir em derbasî parçî sêyemîn bin. Parçî sêyemîn û parçî çaryemîn ez her duga jî bi hev re bêjime. Ji ber ku qut in yanî her du parçe jî qut in ez wana bi hev re bêjim ku hosa baştir ez bêjim. Erê parçî sêyemîn. Do re re do re do si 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 la sol sol la si. Ew jî parçeyê sêyemîn bû. Parçeyê pêncemîn em dest pê bikin. Re mî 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 re re mî re re do do re re do re do si si do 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 si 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 la si si la si la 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 la. Hevalina di vir derê pirsgirek din hene. Pirsgirekê me di vir de çi ne? Disa em tilê lê didin yanî tilê lê didin remî li pêş gava me dest pê kir remî em mî lê didin yani em tilê xwe digirin tilê xwe em digirin gava em derbasa do re do re do sî sî yekemîn e Sî duyemîn gava we lê da hûn do hûn disa tilê xwe digirin yani hosa yani sî hûn lê didin do hûn digirin yani ez çawa pêşkêş we bikim ez carekî pêşkêş we bikim bes ez ji ku derê dest bikim ez wê derê nizanim. Ez erê dore dore dosî ez jor de dest pê bikim ku bi hesenî bit. Dore re dore do sî sî do wedî sî do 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 sî gava li vi derê jî sî sî la Sî sî la sî la me kir hûn sî sî hûn do ji vê re yanî hûn pê re lê didin yanî gava we sî lê da hûn sî wekî mizrab me got hûn jor û jêr û jor û jêr hûn lê didin yanî dawî li ser xwe bin mêla xwe baş bidin yanî baş lê binêrin ji ber ku hûn jê fêm bikin ez çi ji we re dibêjim. We dî ez were ez vê dibêjim yanî sî sî min bê xemlandin min ji wer solfej kir gava eger we normal we lê de hûn min ez vê ji wer dibêjim yanî hûn hosa lê bidin yanî we dît Hêvîdarim me jî fêm kiribe bes bixebitin yanî bi rastî jî yanî ne ku hûn hewce hûn nota gişteka gişka bizanin. Xebat gelekî muhîm in yanî bi rastî feyda xebata gelekî heye. Em ê ne xebateke din jî pev re çekin. Bes ew xebatê ku min ji we re gotîn yanî li ser bixebitin nebêjin ku eh vi dera tenê yanî 4-5 nota ne nizam çî. Yanî li ser bixebitin min feyda wana gelek dît. Bi rastî jî xebateke din jî heye ez dixwazim wê jî pêşkêşî we bikim. Bes ew jî kingê em ê em ê kingê çêkin wê nizanim. Erê hevalên min hêja li xwe baş binêrin, xweşî û saxiyê de bimînin, roja we baş bit, ser solfejê xwe bixebitin. Bi taybetî jî bê xebat yanî nabe dizanin yanî Wekî Şivan Perwer dibêje, berxwedan jiyan e û berxwedanê alî aliyekî ve jî yanî xebat in yanî eger we xebatê xwe baş bi kar anîn ew diyar dike ku hûn li ber xwe didin. Erê em di vir de biqetînin. Hevalê neje em di vir de biqedînin. Xwe baş binêrin ew strana me ji Hozan Dîno de Dîno de gelekî straneke geleke jê hez dikime. Bes ew cihî niha me solfej kirî cihê stranê bû. Cihî gotinê jî heye. Gava hûn wê gava hûn ser vê stranê hûn pêş ketin Hûn dikarin wî parçeyê jî wekî heve zatin pêçekî hindik. Yanî pêçekî cudatî di nav de heye bes ne gelek e. Hûn wê jî dikarin bi xwe derînin eger hûn pêş ketin. Erê hevalên hêja roja we baş be, li xwe baş binêrin heta rojeke din bi vîdeoyekî din, bi solfejeke din heta ku em pevra dibin li xwe baş binêrin roja we baş bibe erê bi xatirê we.